Rastiyên li pişt têgehîna Herêma Parastina Medya çî ne? Kesên ku çapemeniya PKK'ê dişopînin di wan salên dawî de gotina herêmên parastinê yên medyayê gelekî zêde dibihîsin. Ev herêmên ku pkk weke herêmên gerîla û carna jî weke herêmên parastina medya bi nav dike bi temamî nayê zanîn ku wate û armanca wan çî ne. Di rastiyê de têgeha herêmên parastina medya di nava sîstema Kurdistanê de tu hevwateya xwe ya dîrokî, erdnîgarî û sosyolojîk nîne. Têgehên herêmên parastinê yên medya têgehekê sûnnî ye û ji bo nixumandina armanceke siyasî ya di encama ajandaya pkk ya bi dewletên kolonyalîst ên herêmê re bi taybetî jî Tirkiyeyê tê bikaranîn. Ew têgîn bi armanca dorpêçkirina şoreş û dewletbûna Başûrê Kurdistanê hatiye çêkirin. Her çiqas piştî salên 2000î ev peyv ket rojeva me jî bingeha wê di salên 1990 de hat avêtin. Yanî xwedî dîrokekî kevn e. Ji bo ku em têgehîna Herêma Parastina Medya rast pênase bikin, pêdivî ku em li salên 1990 binêrin. Di sala 1991 an de bi raperîna Başûrê Kurdistanê re destkeftiyên pêşmerge û berxwedana gel a bi sedan salan berhem da. Di sala 1992 an de Başûrê Kurdistanê parlamentoya xwe ava kir. Ji wê demê û vir ve pkk hêza xwe ya sereke derbazî Başûrê Kurdistanê kir û li dijî van destkeftiyan dest bi tekoşîneke leşkerî, siyasî û derûnî û îdeolojîkiyê kir. Her wiha hêjayî gotinê ye ku helwesta pkk ya li dijî destkeftiyên Başûrê Kurdistanê ne biryarekî wê ya serbixwe ye. Bi rênîşandan û piştgiriya leşkerî û siyasî û aboriya dewleta Tirk, Îran û Iraqê bi hev ve girêdayî ye. Di sala 1992 an de Abdullah Ocalan desthilata Başûrê Kurdistanê wekî Îsraîla duyemîn, paşverû, netewperestê şûnvemayî pênase kir û Başûr wekî dijmin îlan kir. Ji aliyê leşkerî ve di navbera salên 1992 û 99 de li dijî Cephê Kurdistanê yê Başûr dest bi şerê leşkerî kir. Ji bo wan êrişên xwe rewa bikin hewl dan ku hin saziyên kirêgirtî li Başûr çêbikin. Bi propagandayê statû û destkeftiyên li Başûrê Kurdistanê înkar kir û hewl da ku pêkhateyên xwe yên bê binyat wekî alternatîf nîşan bide. Ger em wan bi rêza dîrokî bi kurtî binivîsînin ev in, Yek, di sala 1991 an de partiyek bi navê pak, Partiya Azadiya Kurdistanê damezirand. Ev pêkhateya ku gelek kêm hemwelatiyê Başûrê Kurdistanê tê de bûn, rêxistineke ji aliyê PKK'ê ve dihat birêvebirin. Her wiha hin beşên xwe yên leşkerî ku çi başûrî tê de nebûn wekî hêza leşkerî ya PAK'ê nîşan da. Bi vê awayî xwest ku bibe şirîkê destkeftiyên Başûrê Kurdistanê. Heke nikarîbe bibe şirîk jî di bin navê PAK'ê de êrişî destkeftiyên Başûr bike. Lê pak têk çû, kesê jî nizanîbû kengê hate hilweşandin. Du, pkk di sala 1993 an de hikûmeta Botan Behdînan ya şer îlan kir. Ji ber vê yekê hewl da ku wek alternatîfeke hikûmeta Kurdistanê tev bigere û piştgiriya dewletên kolonyalîst ên herêmê werbigire. Di bin vî navî de ji Xakurkê heta Heftanînê êrîş birin ser Pêşmergê Kurdistanê. Sê, di sala 1993 an de hewl da bi navê Meclisa Netewî saziyekî siyasî çêbike û li Kampa Zelê bi cih bike û wekî hevrikê Hewlêrê bi kar bîne. Ew hewldan jî bi ser neket. Çar, di nîvê salên notî de dema ku parlamento û pêkhateyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê li cîhanê hatin naskirin û wekî muxatabê pirsgirêka Kurd li Ewropayê dihat pêşewazîkirin, bi lez û bez hewl da ku alternatîfekê biafirîne. Di sala 1996 an de Komara Zapê îlan kir. Med TV, televizyona PKK ya wê serdemê her tim ji raya giştî re digot ku wan erd rizgar kiriye. Ocalan di Nîsana 1997 an de li ser vê pêvajoyê wiha gotibû, Bihara PKK û sala zaferê, lê belê Komara Zapê yek ji propagandayên kartonî yên PKK bû ku Apo li Şamê ava dikirin. Ew jî mîna yên din temendirêj nebû. Di gulana 1997 an de bi operasyona hêzên çekdar ên PKK ji Zapê reviyan. Şikefta Parlamentoya Komara Zapê di du rojan de ket destê leşkerên Tirk de û kesê carekê dîn behsa Komara Zapê nekir. Van her çar saziyên PKK bi propagandayeke mezin dest pê kirin lê tu kesê nizanîbû dawiya wan çî bû. Pênc ji wan saziyan ya pêncemîn herêmên parastinê yên medyayê bûn. Gelo armanca ragihandina herêmên parastina medya çî bû? Hilweşîna rejîma Saddam di sala 2030 de û bi fermî avakirina Herêma Federal a Kurdistanê hemû hêzên kolonyalîst, statîkoperest ên herêmê xistibûn nava lêgerê de. Bêguman ev ew hêz in yên ku PKK'ê bi kar tînin. Netewperweriya Kurd di nav miletê Kurd de wek alternatîfekê siyasî geş dibû. Li Başûrê Kurdistanê şansê dewletbûnê hebû. Destkeftên Başûrê Kurdistanê û yekbûna li dora desthilatdariya Herêma Kurdistanê wê rê li ber Kurdan veke û da Kurdan ji bextreşiya sîstema sedsala bîstan ya xerab rizgar bike. Di vê qonaxa krîtîk de Ocalan li Îmraliyê ji bo hişmendiya Kurdan şolû bike û nehêle Başûrê Kurdistanê bibe xwedî statuya siyasî, îdarî, hinek têgehînên wek konfederalîzma demokratîk a dewletê, bêdewletî kirin rojeva gelê Kurd. Herêmên parastinê yên medyayê jî yek ji nîşaneyên heman pêvajoyê û heman armancê bûn. Ocalan derbarê herêmên parastina medyayê de ev tişt anîn ziman, Eger parlamentoya Başûr hebe, divê di pêşengiya hevalên me de wekî hêza siyemîn parlamentoya me jî bê avakirin. Rêveberiyên herêmî bên avakirin, rêveberiyên herêmî bên pêşxistin. Divê hêza xwe ya leşkerî ji nû ve tanzî bikin û li herêmê serdest bin. Ger vê bikin dê lîstik yanî dewletbûna kurdî xerab bibe. Pêdivî ye sîstema leşkerî û siyasî baş were sazkirin. Ev dikare ji sê herêmên ku navenda wan li Garê ye were avakirin. Ev proje ji Tirkiyeyê re jî tê ravekirin. Ev proje ne li dijî berjewendiyê Tirkiyeyê ye. Ocalan di axaftinên xwe de bi awayekî pir vekirî Parlamentoya Hewlêrê bi meclîsa wan bi nav dike û esas armancê herêmên parastina medya vedibêje. Herêmên parastina medya weke çekekê li dijî statû û destkeftiyên Başûrê Kurdistanê hatin bikaranîn. Her cihê ku pkk karîbû kontrol bike, ew der wekî qada parastina medyayê bi nav dikir. Deverên ku pkk dagir kirî ango xeta Behdînan ku Metîna Zap û Avaşîn jî di nav de ye û xeta Xakurkê û Xinêre û Garê ku ji Heftanînê dest pê dike û pkk ji salên 1990 ve lê bi cih bûye, herêmên sereke yên vê herêmê bûn. Pkk ji bilî komekê biçûk û marjînal û nedomdar tu carî nekariye li Başûrê Kurdistanê girseyekê ji xwe re ava bike. Ew girseya YNKê di xwepêşandanan de wek layengirên xwe nîşan dide. Li ser sînorên di bin kontrola PKK'ê de komek qaçaxçî li dora PKK'ê kom bûn. Ev bi giştî têkiliyên demkî bûn. Ji ber vê yekê gel li qadên ku jê re dibêjin herêmên parastina medya li hev kom nebûn. Berevajî vê yekê gel ji wan qadên PKK'ê reviya. Pkk gelek caran ketina wan deverên ku jê re dibêjin qada parastina medya ji xelkê sivîl qedexe kir. Pkk ji gundiyên deverê baja rêncberiyê distand. Ji xelkê diçû zozana serê her qizî bac distand. Xalên xwe danî nava rez û baxçeyên xelkê deverê. Di nava gundên ava de xwestin tunela bikolin û vir bikin cepê şer. Qada parastina medya tenê têgîniya çapemeniya PKK'ê ye û tenê ew bi kar tînin.